Girkê Legê roja sêşembê rêkeftî bîstê meha yekan dawiya muhleta tomarkirina navê ciwanan bo leşkeriya neçarî. Bazirgan, sikak û kolan vale ne. Rêbend bêtir dibûn îro li ser taxa giştî. Her wiha wê rewşê dilnerihetî û xemgînî li cem xelkê deverê çêdikir. Ev biryara hanê nakeve bin xizmeta Kurda de. Meyzêne îro li sikak û kolanê herêma Kurdî di Rojavayê Kurdistanê de xortê Kurda nemane, kesê Kurda nemane, menatiq vale bûne, ev valebûna henê xidmeta bercewendiyê kes nadike, evna ne di xizmeta me de ye. Ya di duwê meyzêne îro Girkê Legê bajarekî Kurd e, navî Girkê Legê ye, lê lê dimeyzêne me'el-esef şedîd xortê biraderê me yê Ereb tijî ne tê de bi sedan e. Lê tu di xortê Kurd navê de nabînê, newêrin derkevin. Kesna ji xelkê deverê nerîna xwe diyar kirin ku ew biryar nakevê xidmeta kêşedoza Kurd e ji ber ku ji yek alî ye. Ji ber ku qerara Hizb el-Wahid nameşê ti welata de, ti devera de nîne ku inu ti tecnîdeke çêkê ji hizbeke tenê re. Divê miletê Kurd ê Sûrî hemû yek bi şikil am yek bê. Mo karibê tecnîdekê derxê ew tecnîd ji ber ku ber xizmeta welatê miho de bê. Ya di duê wextê ku ev tişt ev qerar nederxistibana xortê me jî nitehecirîn. Em ê dîfa ber erdê xwe de kiribana, em ê dîfa ber miletê xwe de kiribana û qerara encûmenê jî qerareteke xelet bû ku nederkete pêşindanekê. Girkê Legê, Mêzên û Gund Sûka Girkê Legê û weke gotî miletê me yê Kurd serê sedî 20 tê de nemane. Berê niha serê sedî not bû. Em hêvî dikin inu ji ve her du meclisê me wetenî ku inu li qirarê xwe vegerin û bêhtir em hêvî dikin ji tev demê ku enu ev qirara ev qirara derxistî ya tecnîda cibarî ku inu ji bîstê heta sihî ku wana tecnîdeke cibarî bibe eskeriya neçar û sê behrê xortê me ji bîsta heta sihî di malê xwe de ne nikarin derkevin. Û qirara ku şevê Tirkê Abdulkerîm Saroxan derxistî inu ew ew qirar em bi hêvî dikin wê qirarê biçekî paşe bidê heta ku inu meclis her du meclisê me şûna Kurdistanê belkî vê itifaqiya Duhokê weke gotî çareserîkê ser jê re bînin. Û nelevhatina her du encûmenên Kurdî rewşek xwe ya xirab li ser erdê diyar dike û dibe sedemek sereke ji hewldana penaberî û bazdanê ji navçeyên Kurda ji kesên xwe ve. Û bi taybet ji aliyê ciwanên Rojavayê Kurdistanê ve bi sedema biryara leşkeriya neçar. Berzan Hisên Girkê Legê, ark.